Dina hêja wek hûn dizanin wek şandeya jinên HDP ser navê meclisa jinên HDP em du hatin Başûrê Kurdistanê li vê derê li Hewlêrê me yekem hevdîtinên xwe pêkanîn hin ziyareta Seroka Parlemanê Kurdistanê hin jî partên siyasî îro jî li Silêmaniyê em hevdîtinên xwe berdewamî dikin. Armanca şandeya me ew bû wek jinên HDP wek şandeya Bakurê Kurdistanê hemberî destkeftên gelê Kurd êrişê herî mezin di vê demê de têne meşandin. Em dibînin ku her demê di hemî êrişan de hedef jin têne girtin. Li hemberî destkeftî jinên Kurd êrişê herî mezin tê dayîn. Em dibînin piştî ku qawîmê avêtin ser şaredariyê li Bakurê Kurdistanê li Amedê, Vanê û li Mêrdînê sedema hevserokatî didin nîşandan. Em wek jinên Kurd bi bedelê mezin, tekuşînekê mezin wek jin me tekuşîn kir, em gihandin hatanekî îro. Ji ber ku em wek jin dikarîbin pirsgirêkê hin jin jî nîqaş bikin, hin çareser bikin, hin jî pirsgirêkê civakî bi destê jinê bidin çareserkirin. Ji ber ku hûn dizanin di demên dawî de taybet îro 100 sal piştî Lozanê carekê din sînorê rojhilata navîn tê guhartin. Hemî dewletên desthilatar li ser pirsgirêka Kurd kom dibin se alnîgariya Kurdistanê dicivin, biryara didin, sînorê rojhilata navîn dîsa tê guhartin, lê belê Kurda naxwazin tevlîvan hevdîtina bikin. Bê îrada gelê Kurd biryara destînin. Êdî dem hatiye ku gelê Kurd îrada xwe bi destê xwe bide, biryarê xwe bi xwe bide. Ji ber wê jî em dixwazin taybet yek ji armancê me ew û yekîtiya jinên Kurd û Kurdistaniyê bidin avakirin. Em jinên Kurd werin bahev pirsgirêkê me her çaperçê Kurdistanê em nîqaş bikin, em rêbazê çareseriyê bibînin, em wek jinên Kurd çawa dikarin dest bavêjin van mijaran. Di mijarê din jî pir li vê derê berçav e hûn dizanin ev demekê dirêj e alnîgariya Kurdistanê hemî destserkirina wê berdewam dike. Mel Afrînê dê dewleta Tirkiyê ku kete nav Afrînê îşgal kir, destser kir, hê jî derneketiye. Îro jî roj bi roj axa Başûrê Kurdistanê destser dike, jê dernakeve. Ji ber wê yekê jî îro dem deme ku gelê Kurd bi îttifaqa xwe, bi yekîtiya xwe li hemberî dagirkeriyê derbikevin. Ev dagirkerî li hemberî destkeftên gelê Kurd her çaperçê Kurdistanê. Ev ambargoya ku ev pêncî roj zêdetir li ser Kampa Maxmûrê şînên me Bakurê Kurdistanê ku bi salan derbasî Başûrê Kurdistanê bûn û li vê derê hatin mala xwe, di mala xwe de bicî bûn û îro hatine dorpêçkirin, nikarin derbikevin. Hewldan dikin, em bang jî dikin li raya giştî ya hikûmeta Başûrê Kurdistanê hin dorpêçkirina Maxmûrê bi derakirin, hin jî em bang dikin hemû rêxistinê jinan ê Başûrê Kurdistanê werin em hemî bi hev re. Hemî partiyên siyasî û rêxistinê jinan. Em destê xwe bidin hev ji bo azadiya jinê, ji bo tekuşîneke hevbeş, ji bo ku em jin dikarîbin pêşaroja xwe bi destê xwe bidin nifsandin, em vedixwînin vê tekuşînê vê xebatê, em gelekî spas kirin ji malûvantiya goranê re û hemî xwişkanên ku îro li vê derê divê kombûne bi germayî tevlî mebûn. Me bi hev re fikrê xwe par vekir, hevdîtinê me hê jî berdewam dikin. Ez bawer dikim wê encameke baş derbikeve, jin dema azad bibe, welatî azad bibe. Dema jin azad bibe, wê azadî jî were vê welatî. Guhartin bi destê jinê tên, dema de eşîr bi hev diketin, jinekê Kurd destmala xwe dema dayîkekê diavît, de eşîr li hev dianîn. Êrî dem hatiye dayîk jinên Kurdistanî bi hev re li hemberî dagirkerî siyaseteke hevbeş bimeşîne. ئەمڕۆ پێشوازیمان کرد لە ژنانی باکوور کۆمەڵێک باسمان تاوتوێ کرد مەسەلە نەتەوایەتیەکان و مەسەلەی ژنان بە تایبەتی
ئەوان فکرەی ئەوەیان هەیە کە یەکێتێکی ژنان دروست بێ هەموو پارچەکان و هەموو ئەحزابەکان و تەنانەت ژنانی بێلایەنیشی تیابێ و ئامانجی سەرەکی تەنها مەسلەی ژنان بێت. ئێمە وەکو بزوتنەوەی گۆڕان ژنانی بزوتنەوەی گۆڕان پێشتر پرۆژەیەکی وامان هەبووە، بەڵام زەمینەی جێبەجێکردنی قرس بوو لەبەر ئەوە ڕامانگر لە مەرحەلەیەکە و ئێمە پێشوازی لەو فکرەیە ئەکەین داوامان کردووە پەیکەرەکە و ئەو پەیکەرێکە ئەوان دایان ناوە و پەیڕەوەکە بمانە نێوە دیراسی بکەین دوایی وەڵامیان بینەوە و هەرچیش لە بەرژەوەندی ژنان بێ ئێمە بێگومان ئەوە جێبەجێ ئەەکەین. ئێمە لە مەسەلە نەتەوایەتیەکانە بێگومان دایم پشتیوانی بووین و پێشتر وەکوەزانن ئێمە ڕێخەری پێش و ڕەوانشاد و هەم ڕێخەری ئێستاش بە ڕێز ڕێخەری ئێستاش ڕەفزیان کردووە کە پێشوازی بکەن لە کونسڵ و لەو کەسانەی کە دژی مافی مرۆڤ و دژی نەتەوەی کورد شتێکیان کردبێ و لەم دوایە شابەیان نامە لە دژی مەسەلەی تەنانەت سیاسەتی قەیوم دەرکراوە بێگومان ئێمە دژی هەموو پێشێلکاریەکین. سریده سپاس کم جبو پیشوازی هواlan. ایرو دروجه ام باشوره کردستان نه دو ام هولی ریبون. ایروجی سلیمانیه هفدتین ما چیده به سازین و پارتین باشوره کردستانه. سدما هفدتین ما یکیتی جنانه یعنی جبو پرسکریک جنان چهارسریه و پرسکریکان جن وکه چهار پرچه کردستانه ده چاوا کانه یکیتی خو آوا بکه سدم یک اوه یک جی هم آنها جزانن داگرکریه باشوره کردستانه هیه و دیس امبارگو یکسر مخموره هیه ev ambargo naya kabul kırın, ev dagirkeri naya kabul kırın. Hündüre şer de jî, hündüre dagirkeriye de jî, herize de zulmed bine jine. Em jî weka jine Kürt em kanın lehemberi ve tişte sekna xwe em çawa kanın nişan bidin. و همبری و داگرکاری و ظلمه امکانن چی بکن سدما هفدیتینه ما او بو آنها مناق لبا کوره کردستانه ده همبری و داگرکاریه همبری ذهنیت آمیران ما کامپانیا دای دست بکرین اف کامپانیا جبو گوهرتونو آزادیا جنین راب سرپیا دخوازه ما او که هر چهار پرچه کردستان جی وکه وی کامپانیای ده جن پیشنگی بکن بسر کون و خبات خو بمشین. ام جی وک ریپاک سپاس دکن ev serdana şande jinin HDP jibome pır giring bu
yekser ji ber ku bi şiklekî rast me agahî ji hundirê girtin taybet em bêjin derheqê êrişên dewleta Tirk û beramberî wî jî berxwedan û têkoşîna jin ku rastî jî pêşengtiya wî dikin ev ji bo me mühîm bû ji xwe wek Rêpak jî er ku misyonê me herî giring xurtkirina dîplomasiyekî navbera jinên di çar parçên Kurdistan û li derve Kurdistanê ji bo wê em ê hewl bidin wek Rêpak jî ji niha ve şûnda jî zêdetirîn têkiliyên jinên Kurd li çar beşên Kurdistanê xurttir bikin ev têkoşîn ku taybet li Bakurê Kurdistan alî jinan ve têmeşandin ji bo ku hemû parçên Kurdistanê de dengê wê zêdetir bilind bibe ji bo ku eniyekî jin ava bibe ku bikare beramberî hemû êrişên li ser destgeftiyên jin em bêjin wek êrişên dagirkerî wek êrişên dewleta Tirk li hundirê Bakurê Kurdistan dîsa gef li ser Rojava û Bakurê Sûrî bibe taybet divan mijaran da em ê jî wek Rêpak me jî vê hevdîtinê de anî ser ziman ku em ê zêdetirîn hewl bidin dengê jin çar beşî Kurdistanê bilindtir derbikeve û em hem wek em bêjin siyasetekî yekîtiye demokratîk ê jinan pêşiya van êrişan bikirin û destgeftiyên xwe biparêzin yek ev mesele ama aliyek dîtir de ji ber ku Rêpak aynı demê de qadê nav netewî de jî bi navê jinên Kurd xebatekî giring dide meşandin em ê hewl bidin ser van pêwendiyan jî piştgiriya jinên cîhanî yan jî em bêjin ji bo ku em bikarin eniyekî parastina destgeftiyên jin seranserî cîhanê jî ava bikin em ê van milan da hewldanên xwe berdewam bikin bo vê ev hevdîtin bû me bi rastî jî pir giring bû me noqteyên giring bi dest girtin û em ê hewl bidin ku di vê çarçoveyê de xebatên xwe yên şênber jî di vê pêvajoyê de plansazî bikin pêk bînin gelek spas dikin